Birê temaşevanê ja hevkarê min Ekrem Salih girêdayî rewşa diyaloga Kurdî Kurdî ji Qamişlo li gel min bû. Serokê Îtîlafa Niştimanî ya Opozisyona Sûriye Nesir Herîrî behsa danûstandiyên Kurdî Kurdî û çend mijarên din ji Kurdistan 24 re kir. Hevkarê min Azad Altun dê zanyariyên zêdetir bide me. Belê, pirsên gelek girîng hene di rojevê de. Çareseriya siyasî ya Sûriyê, çareseriya kêşeya Kurd û her wiha cîranên bi taybetî opozisyonê li gel welatên cîran, ev pirs gelek di van rojan de di rojevê de ne û têne nîqaşkirin. Em îro mêvanê Serokê Hevpeymaniya Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê ne, Doktor Nasir Herîrî. Em ê îro van pirsan jê pirsyar bikin ka gelo ji bo pêşeroja çareseriya siyasî ya Sûriyê û her wiha çareseriya kêşeya Kurd çi difikre Îtîlaf. Birêz Doktor Nasir Herîrî merheba hûn bi xêr hatin weşana me. Ez dixwazim pirsyar bikim ji bo dahatuya Sûriyê ya çareseriya siyasî hûn çi difikirin? Em Sûriyeke ji bo hemû xelkê Sûriyê dixwaze. Xeta sor jî ew jî yekrêziya welatiyên Sûriyê, yek parçeya xaka Sûriyê ye. Her wiha tu defakto yan jî nerînê cudaxwaziyê nebin, Sûriyeke demokrat be, fireh alî be, li ser bingeha wekheviyê were avakirin, her wiha hemû pêkhateyên Sûriyê mafên xwe werbigirin. Tu cudahî di navbera pêkhateyan de li ser bingeha olî yan jî siyasî nebe. Teror jî divê li Sûriyê nebe. Em ê sitemkariyê li dijî sitemkarî û terorê derkevin. Çê nabe teror li ser xaka Sûriyê bimîne. Her wiha Sûriye bibe welatekî demokrat divê milîşiyatên Îranî û yên terorî û mezhebî li Sûriyê nemîne. Kêşeya Kurd îtîlaf çi difikire? Çareseriyeke çawa pêşbîn dike li Sûriyê ji bo Kurdan? Tevahiya pêkhateyên Sûriyê stem ji ji rejîma Sûriyê dîtiye di koçberî koçberî heta niha 14 milyon welatiyên Sûriyê ji yan aware ne koçber in yan penaberî derveyî Sûriyê bûne. Divê Sûriyê welatekî wekhevî tê de hebe. Kurd beşekî resen in ji ji Sûriyê nabe pêne piştguhxistin. Ew di nava Îtîlafa Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê de ne, her wiha di Komîteya Destûr Komîteya Destûrî de ne. Wek çawa welatiyên Sûriyê mafê wan heye, Kurd jî beşek in û mafê wan sereke di nava Sûriyê de heye. Ez dikarim bêjim welatiyê Sûriyê divê hemû wek hev in di Sûriyê de. Ser biryara Îtîlafê biryar dabû ji bo damezrandina komîteya bo pêşeylêgirtina binpêkirina mafên mirovî li bi taybetî Serêkanî, Girê Spî û Efrînê. Ev komîte Hatin damezrandin de çi çi dikin niha? Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi rastî gelek di gelek astengiyan re derbas dibe ew dever. Em hewl didin ku aramî li wê deverê bi cih bê. Wekû em dikarin bêjin ew hêzên terorî li wê de hene, her wiha hêzên rejîmê li wê de hene, gelek hêzên cuda cuda li wê de hene. Divê em wekû hevpeymaniya opozisyona Sûriyê em naxwazin hêzên rejîmê li wê de be, divê sitemkarî li wê de nemîne, divê ew dever aram be, tu binpêkirin bi rastî li wê de nebe, ne tenê li ser Kurdan, li ser hemû pêkhateyên li wê deverê divê binpêkirin li wê de neyên kirin. Wek ez dibêjim komîteyek hatiye akirin, niha komîte karê xwe radibe, raportên xwe jî pêşkêş dike. Heta niha karê wê karekî baş e, lê divê karê wê baştir bibe. Di çend rojên borî de helmeteke grûpên grûpên artêşa niştîmanî hebûn hebû ji bo vê yekê ku binpêkirin neyên kirin û. Ew ew zeviyên ku ji xelkê hatine stendin careke din ji bo wan vegerin. Hin gelek çar gelek kêşe pirsgirêk hatine çareserkirin lê ez dixwazim tekez bikim opozisyona Sûriyê, Îtîlaf û hikûmeta demkî pabend e bi yasayên navdewletî û yên mafê mirovan û dê em ê van yasayan jî cîbicî bikin li ser erdê em tu binpêkirinan qebûl nakin û em ê şerê van binpêkirinan bikin û em ê hemû pirsgirêkan jî çareser bikin. Binpêkirin ew binpêkirinê tên kirin jî hin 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 endamên artêşa niştîmanî bi ser tena serê xwe dikin. Ez dikarim bêjim em dikarin bêjin ku evana jî wê bibêne dadgehkirin li dadgehên leşkerî li ser erdê gelek binpêkirin hene. Ez nabêjim binpêkirin tune ne lê ev dê ew werin dadgehkirin ew kesana. Di nava ENKS û Îtîlafê de ye. Berî niha aloziyekê di nava we û ENKS'ê de rû dabû. Heta we xwestibû nûnerê ENKS'ê Hewaz Egîd were derxistin, di şûna wî de kesekî din were cîbicîkirin. Yanî di vir de em çawa dikarin pêwendiyên Îtîlaf û ENKS'ê. Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê pêkhateyeke sereke ya Îtîlafa Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê ye û hev piştgiriya di navbera me de hevpiştgiriyeke kevn e û ev yek jî bandorê li ser wê yekê nake. Em Danûstandina danûstandin di navbera me de li ser maseya danûstandinê em tim her tim pirsgirêkê xwe çareser dike çareser dikin her metirsiyên wan jî hebe em behs dikin. Ez dikarim bêjim tu aloziyên wilo zêde tune lê alozî hebûn. Ez dikarim bêjim ew ne ew ne ji bo pirsa da desteya danûstandina be ew ji bo ev alozî ji bo danûstandinên enekesê li gel PYD ye. Em vê van danûstandinan dişopîne. Em piştevaniya ENKS'ê dikin di daxwazên wan de ew jî cudakirina PYD'ê ji PKK'ê û û derxistina PKK'ê li ji wê deverê hevpeymaniya niştimaniya opozisyona Sûriyê herdem rişde li ser wê yekê ku ENKS'ê li hemû cihan amade be di hem di îtîlafê çi desteya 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 Danûstandinan de Îtîlaf dixwaze ENKS'ê di nava Komîteya Destûr jî hebe. Îtîlaf dixwaze ku ENKS'ê bi bandor be, bandora wê hebe û di hemû karê xwe de serkeftî be. ENKS'ê Şirîkekî sereke ye ji Îtîlafê re. Ez dikarim bêjim hevpişkiya me ya ewle ew bingeh e ji bo ku çareserkirina hemû pirsgirêkan berî çend rojan jî hevdîtinek me li gel ENKS'ê hebû. Pirsa min î pêncemîn jî birêz Herîrî li ser hevdîtinên di nava ENKS û PYNK ku PYD jî beşek di navê de ye. Hûn vê yekê çawa dibînin? Her wiha pêşbîniyên we û pêşniyarên we çi ne ji bo çareseriya kêşeya Sûriyê û aramiya Sûriyê di vê hevdîtina Kurd û Kurdan de? Ya din jî ku serpereştiya wê Emrîka dike ya vê bi taybetî li hevrûniştina ENKS'ê û her wiha PYDNK'ê ku Tirkiye jî dengê xwe zêde jê re bilind nake. Berî em behsî behsa danûstandinan bikin, pirsgirîkek me heye li Bakurê Rojhilatê Sûriyê ew jî pkk ye. Ecindeyên wê ne wekû encindeyê Kurdê Sûriyê ye, ew ji ne xelkê Sûriyê ne, ji dervê Sûriyê hatine. û pkk pirsgirêka wan li gelî li gel Kurdan heye li gel pêkhateyên din heye bi rastî ew nûnertiya Kurdê Sûriyê nakin pirsgirêka wan li gel Ereb, Suryan, Aşûr li gel hemû pêkhateyên Sûriyê heye ji ber ku projeya wê tu kes qebûl nake tu pêkhateyên Sûriyê projeyê vê partiyê nake. Ev yek ez dibînim ku pkk gefeke li ser ewlekariya Sûriyê. Pirsgirêk ne tenê danûstendin e, ne danûstendinê bi xwe de ye. Tenê pirsgirêk ew e Partiya Karkerên Kurdistanê pkk ye. Îro îro ne opozîsyon ne opozîsyon tenê gelê Sûriyê niha ji wan tenê nayê xwestin. Niha ji hemû tevahiya aliyan tê xwestin ku tê xwestin ku karekî bike ji bo vê yekê. Ew pirsgirêk jî ew e ku ew pirsgirêk ew e ku ew pirsgirêk ew e ku PKK derkeve ji pirsgirêka me ne ew e danûstendinên ENKS'ê li gel PNK'ê ye. Em qebûl nakin yekperçeya xaka Sûriyê gef li ser wê hebe. Ya duwem jî ew jî em qebûl nakin ku partiyeke ne partiyeke Sûrî li ser xaka Sûriyê hebe. Divê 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 em şerê hemû wan nerînên cudexwaziyê li Sûriyê bikin. Her wiha divê ji wan deveran derkeve, deverên ku li wê de di çarçoveya şerê terorê de destê xwe li danîbû destê xwe danîbû li ser. Em dikarin bêjin ew dikarin bi van çekên xwe yên niha dixwazin ecindeyên xwe ferz bikin li ser xelkê yê Sûriyê. Ez di wê baweriyê de me heger ev rêxistin bi vê bi vê lojîkê Kar bike em nagên tu encaman. 240 hezar penaber hene li Kurdistanê, li Herêma Kurdistanê. Ev penaber penaberên Sûriyeyî ne. Çi pêwendiyên we li gel hikûmeta Herêma Kurdistanê hene û ji bo çareseriya çarenûsa wan penaberên ku li wê dê dijîn hûn çi dikin an jî çi pêwendî datînin li gel hikûmeta Herêma Kurdistanê? Destpêkê hikûmeta Herêma Kurdistanê hikûmeta Herêma Kurdistanê helwesteke wan ya baş û pîroz derbarî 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 şoreşa Sûriyê de hebû zêdetirî 250 hezar penaberên Sûrî li cem xwe vehewandiye. Wekû Hevpeymanên Niştimanê Opozisyonê komîteya me ya ya karûbarên penaberan heye. Em em karûbarên penaberan ne tenê li Herêma Kurdistanê li hemû derê dişopînin. Ew penaberên ku li Herêma Kurdistanê ne, li Iraqê li Herêma Kurdistanê ne, ew birayên me ne. Em hewl didin ku kar û barê wan bişopînin heta ku em bikaribin û em bi çavê wî çavî li wan dinarin ku ew jî wekû penaberên din in yên li welatên din. Em em hewl hewl bidin jî ku em çareseriyekê ji bo vê yekê bibînin ku carekê ew jî vegerin ew penaber jî vegerin Sûriyê ku em Sûriyeke nû ava bikin berî 2011 em di vê demê de em em dikar em dixwazin li gel li gel rêxistinên navdewletî ku alîkariyê bigihînin wan penaberên ku li Herêma Kurdistanê ne. Belê, Serokê Hevpeymaniya Niştimaniya Opozisyona Sûriyê Doktor Nasir Herîrî mêvanê me bû û ew pirsên girîng bersivandin, bi taybetî li ser çarenûsa kêşeya Sûriyê, çarenûsa çareseriya kêşeya Kurdan, her wiha problemên di navbera Îtîlaf û her wiha ENKS'ê de jî ew pirsên me jî bersivandin. Belê.